Belê guhdarên hêja careka dî jî silav ji we re. Niha jî mêvaneka me heye wek vê sibê di bername de me ji we re behs kirî. Mêvana me Lîza Xêrî di Lîza Xêrî rêveberiya Yeketiya Ciwanên Êzîdxanê wê di derbarî em bêjin taybet meha Mijdarê mehek çiqas girîng e û pêşketinên got di vê mehê de çêbûyîn. Belê em gelek spasiya te dikin heke te îro wextê xwe da me em karibin taybet ser vê mehê em nîqaş bikin. Spas xweş. Ez jî spasiya we dikim ji ber vî derfetê. Hedefa me jî ji vê festîvalê bi rastî jî her kesekî meselen tu çî pirs jî bikî ciwanekî tu çî li ber rûnî tu û bikin kareke bêje jiyane bê tam e jiyane sar e lê ê bê tam dike ê sar dike kî ye? Meselen ne ne ji xwe re de jiyan bê tam dibe. Em jî dixwazin him ji bo 27 mijdarê him ji bo rêhevala xwe heval vejîn. Him jî ji bo ciwan û gelê Êzidî ji zarokî bigire heta kalekî em dixwazin diyar bikin ku em karin jiyana xwe bixemilînin. Em karin jiyanê bi wate bikin. Dema meselen rojên wiha Gelê Êzidî gelekî bi coş e. Yanî yekî heger ku meselen nû vegergabe Şingal jî vê rêxistinê yan vî fikrî nas nekê jî î germ e. Yanî ew tişkî xweza ye. Her tim însan û bi taybet ciwan ruhê ciwantiyê heger ku net wê ferqê jî debe Her tim ruhê wê ber bi azadiyê çi. Heger nebêje jî, heger nefikirê jî ev tişt xweya dibe. Wek civaka Êzidî em vê rojê li Rêber Apo pîrozî dikin û em li wan gerîlayên serê çiya li şehîdê xwe em pîrozî dikin. Belê em bêjin Xelkê me rast e çek hilnegirtin û nebûne pkk. Hema bi wî fikrî karîbûn çi ava bikin? Em nebûn pkk lê em bûn YBŞ û bi wî fikrî heger Şingal gihaye vê astê milet karê vegeriyê û bi rehetî di axa xwe de jiyan bikê û dîsa jiyan vegeriyê Şingal. Ev yanî tişkî asasî ê sereke bû, hek miletê Êzdî bi saya vê fikrî, bi saya van hevala, bi saya van şehîda, ev hevalên heger ku xwe zane kirîn, xwe perwerde kirîn ser vê fikrî, bi saya vê fikrî miletê me ji koçberiyê vegeriya. Yanî dikarî bêjî ji ji mirinê berê bi jiyanê meşiye. Yanî miletê me hemû civaka Êzî wek li ser tehtekî sekinî bû. An wê vegeriyaba an wê xwe tîwer kiriba. Heger ne ji vî fikrî ba wê ketiba. Û em baş vê yekê dizanin. Ê heger ku meselen radibin Elana çêdikin û propaganda wan dikin, ew jî vê heqîqetê dibînin ema dijî radibin. Ez wek keçeke Êzidî di fermanê de ez zarok bûm. Meselen yek îradebûn, xwebûn, rêxistinbûyîn, ji civaka xwe re karkirin, ji êzatiya xwe re karkirin. Heger ne ji fikrê Rêber Apo ba min çi zanî, min nezanî ez bipeyivim jî. Min du peyv netanîn beriyek niha jiyana min xêr şikil bû yanî û bi hezaran ciwan û em hemû jî wisanekê de Yanî me gelek tişt li Şingal de ava kir. Belê hûn wek ciwanên Êzîdxanê em bêjin heta çi astî we karîbû rê li ber em bêjin şerê fikriyê taybet li ser ciwanê Êzîdxanê dine meşandin bigirin? Destpêka hek yek tê kar wek jin jineke ciwan ya meselen xortekî ciwan heke her tim tu tu li fikrekî binêrî Meselen her tim ez şerê taybet guhdar kim ji xwezê wî rast bînim. Ê dica dema ciwan tên beşdarî dibin, perwerdê dibînin, em hemûkê jî re dişerihînin, wê demê fîhmî dikin. Yanî em karin bêjin meselen me gelek me pêşiya wî girtiye, me pêşiya kuştinê jî girtiye, me pêşiya gelek tişta girtiye lê heqîqeteke me jî heye. Yanî bi hezarê sala ev zihniyeta desthilatdar. An ev şerê taybet dewlet digor xwe meselen dewlet dixwaze tişkî bike dest pê ke dest bi şerê taybet dike. Yanî ev tişkî gelekê î meselen îşmêj de ye te nikarî van van meselên wiha di nava du sê sala de rakî lê meselen xebatê heke me kirî jî Ew jî meselen tê yanî vê ewê de têra xwe hebû jî heta niha jî em pêşî digirin. Ciwanekî di kê dirê bê ne Şingalê bi tenê jî bê di kê dirê bê em xwe digihînê tê jî. Hedefa me yanî ew e heqîqeta dijmin zanibin û bi taybetî dewleta Iraqê. Her kes şerê taybet li ser dewleta Iraqê dê meşandin, dewleta Iraqê jî şerê taybet li ser ciwana dê meşandin. Em ê pêş verî vê rabin û em ji vê meztirin jî ji xwe heketa hekî însanî ser fikrekî azad bê, ser fikrê Rêber Apo bê, ji xwe her tişt zerar e. Tiştê baş jî tiştê xirab jî. Belê. Belê taybet em bêjin ev perwerde festîvalên heke hûn li dar dixin. Divê çawa berdewam kin û pêş bikevin? Yanî perwerdê heke hûn dên ew perwerde çawa bêne bi rê ve birên hî zêdetir ciwanê me tevlî bibin? Perwerdên heger em din Mesela te got girêdayî festîvalê jî meselen manîfesto me xwendî wek ciwan. Me her her ciwanek me beşdar kir. Meselen însankî fikrê me bixwazê, însankî bi rastî jî li heqîqet û azadiyê bigeriyê em wî perwerde dikin. Ji xwe meselen ê heger ku me nas neke jî em diçin xwe pî dinaskirin, fikrê xwe pî dinaskirin. Me me perwerde me kampa vekirin. Di wê derê de ew nirxandinên Rêber Apo û gotinên Rêber Apo da em bi awayekî xurt, bi şiklekî xurt wek ciwan bikevin tevgerê de û pêşengtiyê ji vê ji civaka xwe û vê bangê re bikin. Banga me jî ji hemû gelê Êzidî û ciwanan re bên beşdarî vê festîvalê bibin. Lê Hedîqa Şehîd Dijwar a Xana Sûrê ye. Belê. Belê ev festîval çendî girîng in ji ciwanên Êzîdxanê re û her berdewam bikin. Her kes, her ciwankî ke tenha çû jê ê jê pirs kir. Tê bêjî tu çi dikî? Bêjî Xwedê ne tişkî tiştek nîne. Belê. Yanî jiyan sar, tarî yanî wateke jiyanê nehêla. Dijmin wiha kiriye wateke jiyanê nema. Tê ciwanî, ruh ew ruhê ciwantî, ew taqeta ciwantî lê mesela tilînê wek miriyek ye. Hedefa me ji vê her kes karê jiyana xwe bixemilînê. Ez ez di hêviyayekî nemînim. Ji xwe min got ev festîvala me ji bo 27 Mijdarê ye. Ser navê rêhevala me heval Vejîn e. Aslında em karin bêjin rengê heval vejîn e. Ew rengê pê jiyan dikir. Ew rengê jiyana me ê heger ku partiya me hatî avakirin û di nava wê avakirinê de ev jiyan bû. Hemû tiştê xwezayî bû. Hemû tiştê ji civaka xwezayî dest pê bike. Mesela tiştekî kapîtalîzmê ya ê heger ku ew ev tiştê Pêş ketîn meselen tişkî wiha nêv jiyana PKK'ê de nebû. Me nedît jî, me hewqas heval nas kir, me hewqas gerîla nas kirin, însanên xwezayî bûn. Tê bêjî ji civaka xwezayî hatibûn. Ez karim bêjim festîvala me, çalakiyê di festîvala me de çêdibin jiyana heval vejîne, rengê ê jiyana heval vejîne û her ciwanek Lazim jiyana xwe bixemilînê, lazim bernamê xwe derêxê, meselen ha nikarê bi serê xwe tişta bikê, em ê amade ne. Bes bila bixwazin ciwan. Em ê her tişkî ji ciwanê xwe re bikin. Em ji xwe re dikin aslinde. Em ê bikin meselen bila bila werin, em ê festîvala çêkin, em ê ji xwe re çine tayre. Em ê ji xwe re nîqaş kin, em ê ji xwe re suala kin. Yanî. Nivîstin û ser telefona û bi şevê kafîterya ev tişt civakê pêş de nadê. Çawa civak zane dibê, çawa tu zanî ew civaka ez zane û ew civaka pêşketiye bi ciwanê diwê. Heger halê ciwanên me ev jî bê, civaka me wisa nabe. Belê. Belê herî dawî jî bangewaziya te ji xelkê me re taybet ji bo festîvalê. Ez 27 mijdarê lê her kesekî pîrozî dikim. Lê ciwanên Êzidî û gelê Êzidî bangewaziya me ji ciwanên Êzidxanê re û bi taybet ciwanê Çingal hemû ji ber Ereb jî dikevin nav me de niha ciwanên Ereb jî em bi hev re kar dikin. Bangewaziya me ji her ciwanekî re beşdarî vê festîfalê bibe, rengê xwe di vê festîfalê de bide xweyakirin û ew ruh û elerjiya ciwantê di wê derê de bi kar bînê û wek me nîqaş kirî jî û her kesekî ku dengê me bibihîzê ez hêvî dikim heger ku du gotin jî bin ji me hilgirt bin hedefa me ew e ciwanên me bi rastî jî ji tarîtiyê derkevin. Festîvala me jî li Hedîqa Şehîd Dijwar e Xanesorê ye 26 î mijdarê em di benda her kesekî ne em her kesekî dawet dikin. Belê saet çend festîval wê dest pê ke? Saet 11. Û her wiha dewam dike. Belê. Belê. Saet xweş. Gelek spas heke mêvana me bûyî. Lîza Xêrî, Rêveberiya Yeketiya Ciwanên Êzîdxanê gelek spas.